Dema we baş. Temaşewanên hêja. Ji min re derfetek çêbûye wekî ji dûreya cografîk ji bajarê Viennayê bi riya dûrdîtinokê ez bême nêzîk û wara Sobeteke ber dilê min gelekî şîrin, daxwaza dilê min tê de ez ji we re bikim ew sobet. Mijara sohbeta min ser zargotina kurdan e. Zargotina kurda îro Bûkeke xemilandiye ber me, em gişk bi dilovanî, bi daxwaz berê xwe didine ber wî û dilê xwe baristan dikin bi zargotina Kurda ku demeke dirêj wa bi çivakî ji me re Ew dîtin perdekirî bû. Derfet tune bû. Ez bi pêşeka xwe dîrok zanim. Lê heval hogir zêde bermitin û daxwaza wana çêdibe ser zargotina Kurda biaxivim. Û di wê daxwazê de logîkek heye, mentiqek heye. Ji ber ku Peywendiya min tevî gel her çar parçeyên welatê me Kurdistanê bi ser riya zargotinê bûye. Lê ez bi pijaka xwe dîrok zanim ku riya kurdologî wek dîrokzan min daye ber xwe û berhemên min hene ser dîrokê. Lê Pêşveçûna mezinbûna me bi em jiyanê ve û xwendina xwe û xwenasîna xwe ve bere bere em neferê malekê em wa çêbû ku me riya kurdologî da ber xwe lê her yek riya wî ew ê wî ji kurdologiyê par ve dibû, dibû em bijin folklorzan, ez bûm dîrokzanê kurda, xwişka min bû muzîkar, muzîka gelêrî, xwişka min dinê tercüman ku berhemên folklorî werdigerand zimanên bi taybetî rûsî û xelkê Welatê Sovyetê bi zargotina me ve dide naskirinê. Ev atmosfera hewa mala me ku hebû, bingeha wî evîna evîna mezin ser zimanê gelê me, zimanê kurdî, ser dîrokê me, dîroka me. Ser vê jiyanê ku dê û bavê me zarotiya xwe de ji welêt anîbûn xwe re. Ji me re hevgirtinek çêbû ku dilê gişka hingaft. Yanî zargotin jiyana me de şev û ro bi me re bûye, me guh daye, me nivîsiye, me ber girtiye, em çûne rêwîtiyê cimatê civandê aniye û Mîratekî gelekî mezin çêbû ji wê mîratê ji wê civandinê parçekî ku belkî deh selef jî me negîhandiye biwaşînin bigihînin Kurdê me yê xwendewar rewşenbîr. Lê berî ku ez dest pê kim vê axaftina xwe ez hinekî fikirîm û gelek tişt ji dîroka mala me ez mecbûr kirim ku ez bêjim ka çima gişk hema hema gişk bûne evîndarê zargotinê. Diya min jî bavê min jî gelek cara hatiye gotinê ku sêwî mezin bûne sêwîxana de. Diya min sêwîxanê de hê bûye komponîstekî Ermenya ku nava sêwiyên Ermenya digeriya çimkî sêwî ji hemû herêmên Ermenistana Roava bûn. Ji wana stranên ku zarok êdî zanibûn 12, 13, 14 salî êdî jiyaneke ku hînî govendê dibin, hînî stranê dibin, hildigirin zêna wana ser zargotinê heye. Stran û dîlanê. Diya min jî wek zarokek stranê kurdî zanebûye û di nava sêwiya de jê pirsiye ew Spîrîdon Mêlîkyan komponîstekî nas kiriye, gelek civandinên wî hene yê zargot stranên ermenî. Dipirse qîza min tu tê çê bixûnî bistirê? Divê ê min kurdî ne. Ê divê bistirê. Distirê û nota dinivîse. Û kitêbên paşê, paşê diya min carina digot wekî em zaro bûn, komponîst dihat, Hovanes Tumanyan şaîrekî klasîk dihat nava sêwiya digeriya. Îca digot min jî straye kurdê. Esa me bawer nedikir ku şopek wê hebe rokê rastî me bê. Pirtûkên wî camêrî komponîstî ku çap bibûn zûda Pirtûkxana me de hebû me vekir, rastî zavê mala me vekir, xwend û xwend ku eva xanima cindî eva xasiya min nîne. Îca diya min dîtibû gotibû erê wele ez im nav û sal û cî ew her tişt. Yanî ew ew dî eva ke piçûk bû ku ji zarotiya diya min wekî straye bala me kişand. Ê bavê min jî wexta ji gund ji Qizilqulê ji Dîgorê revîne tiştê ku destê wî de hebûye destekî wî destê diya dê girtiye destek jî şimşal ew fîqe em dibêjin ji qamîşa çêdikirin. Ê wexta diçû ber berxa Me ji qamîşa çêkiribûn, mezin çêdikirin didane me, ê em me lê dida. Ew fîqe xwe re anî. Ew fîqe demeke dirêj mal de mala me de bû. Bavê min timê lê dida ji me re, ew dîrokeke baş qe ye. Lê heta nefesa bavê min hebû ji bîn dikişand fîqê lê dida. Lê îdî Bîna wî têrê nedikir, dida nebiyê xwe wekî pifkin û tilî pêçiyê xwe xwe ew dikir. Dihejand û stranê kurdî lê dida û zarok jî şa dibûn. Lê çi ye zarok timê nîbû wekî bîna xwe hêdî hêdî berdidan. Hema bi carekê pif dikirin sê çar nota derdiket. Îcar digot na hêdî hêdî. Yanî ev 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 stranê kurdî Helo ha ewa me jiyana me malê ne ê hunerî ne ê ew lê ew evîn hebûye. Û gava birê min ser folklorê çû û zêde xwe digihande Peterburgê bû dûr bû timê dihat diçû gunda digeriya jî pê re diçûm. Û hey bere bere ez ez jî bûm evîndar. Ew heta dihat min deh cara se carî ez diçûm gund û bê wî min dicivandin. Paşê gava rê vebû ber me xelqê Sovyetê ez êdî çend cara deme her cara sê meha diçûm Sûriyeyê nava Kurdê wê derê min gelek gelek Kurdayetiya min xurt bû, zimanê min xurt bû, evîna min ber bi milet û zimanê me zêde bû. Paşê li salên nodî dest pê kirî, sal tune ku ez neçim Tirkiyeyê. Her çûyînê kê derê jî bim, eger Kurd hene tiştekî dinivîsim. Stenbolê jî dipirsim dengbêj dest dixim tijî ne dengbêj hemû dere hene. Dengbêjî dengbêj du tişt hene. Dengbêjî heye û stran strana zanayên strana ku dikarin bistirên. Ji min re zanayên strana lazim in. Ku zanin. Ez ji wana jî dibînim, dinivîsim. Gelek cara li Ewropayê, li Almanyayê nava miletê xwe digerim, tiştekî dipirsim, ji zara dipirsim. Ew ê ew ê ku dibêjin hêklê mêklê, çalim çêklê, hestiyê kewê, li ber kewê wisa tiştê zarok eva jî folklor e. Yanî tişt ez ber nadim, dinivîsim. Û û ez fikirîm wekî ew ew ter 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 perwerdaya malê dewreke pir mezin lîst, pir mezin lîst ku em gişk bibin evîndarê zargotinê. Îro gava ji min dipirsin dibêjin mamosta kerem ke ser zargotinê bipeyve ez kêfxweş dibim. Ser zargotinê ez çiqas biaxivim aqas gulgeş dibim aqas emrê min dirêj dibe. Ji ber wê jî ez dinya televîzyonê spasdariya xwe dibêjim ji wê re û ez amade me de hinekî 77 sal jî yaşeke ku êdî bîrsar jî dibî û Tinga tinga te jî ji hereketê zêde dibe hay rokê cîkî dêşe. Lê dîsa naka zimanê min digere dikarim xeverdim bi dil ez ez ê dîtinên xwe û zanîna xwe ser zargotinê ji we re para vekim. Zargotin bona me em berî ku bêjin ser zargotinê em divê xeverdin ser ziman. Însan bi ziman însan e. Meriv bi ziman meriv e. Bi peywendî meriv e. Meriyê çolê tenê nikare xeber de ewa wî hêdî hêdî beyanî dibe tiştekî wehş. Lê gava du merî ne, sê merî ne ewana hev re xeber didin. Dinyayê de teyr, tu û heywan û Kêzik û her tişt jî bi zimanê wana heye, axaftinê wana heye. Bi ya wana cûrekê ye, ya me cûrekê ye lê dîsa peywendiya wana heye. Te hew dît refa çivîka sed, du sed difirin û carkê ve alîkî de diçin. Ew çi ye? Ew çi mîkrodeng e ku wana ew dike rast herin, çep herin, jêr herin, jor herin. Tiştê ecîb in. Ê însan însan jî hatiye bo peywendiya xwe difikire, fikrê xwe bi ziman dide xuyakirinê. Ê her erdek, miletek zimanê xwe çêkiriye. Demek eger em ser gel xeber didin, milet ku navê wî heye, wekîsan zimanê wî heye. Gava te zimanê xwe winda kir, navê gel tê winda bikî. Hisa gel winda dibe. Huner jî, ziman jî, her tişt jî însan digihîne hev wekî bi navekî bên xuyakirinê, naskirinê. Navê me Kurd e, zimanê me Kurdî ye. Em xwediyê zargotinekî gelekî dewlemend in. Roja îro ku dinya aqas jî pêş ketiye bi teknîkî, bi awayê jiyanê, cûrê jiyanê gelek pêş çûye. Gelek milet ku zû xwe xwendinê û defter û nivîsar xwendinê girtine xwedî rojname û kitêba bûne û bajara de piraniya wan a hêwirîne gelek tiştê xwe winda kirine. Bi pêş de çûyînê winda kirine. Ewa wextê de yek gotiye Gutenberg wexta makîna pirtûka çêkir got ew roja kuştina zargotinê beyan kir. Û kitêb rastî ew e. Barê wî ya hiltîne naka radyo televîzyon jî çiqas stranê me didin aqas sedî didin hezar tê bîrkirinê. Çimkî ew ê ku sed timê diwakilînin ew bîra silsileta de dimîne. Ji ber wê jî xetereke mezin heye ku em unda bikin. Lê em hê hê zargotina me Hîviya hîviya berevkirinê ye. Em dibêjin dewlemend e, car carna bêxemiyê nîşan didin. Dibêjin bira bira ji me jî bivin, bira winda be jî. Lê her kurdek ku stranek, çîrokek Serborînekî pê re hebûye, ew xwe re dibe. Ew yê dinê nikare çimkî her kes bi zimanê xwe, bi aqilê xwe ew şirove dike, dide xuyakirinê, mak dike. Ew ku çû êdî weke wî yekî din nayê, kurê wî jî nikare cihê wî bigire. Û eger em sê çar silsilet hiltînin, hê hê ew ê zana ji wî kes nemaye wekî. Jê girtiye. Ê digirin ji hev digirin gava çivakê de şertên jiyandariya zargotinê heye. Îro ew çivak jî namîne. Diçine bajara û xwe xwendinê digirin û ticariyê digirin. Hezar tişt heye, hezar êşê şok heye, bela heye û hezar pirs hene. Ê baş e, î tu ha bêje dewlemend e, sal derbas dibin kêm dibe. Zargotin heta naka dîroka me de kêm bûye hêjayî baldariya me Kurda. Tiştê ku kirine pêşiyê gelek hindik biyanî kirine. Ê me teze dest pê kirine. Lê car carna bi ber xemê jiyanê ewana xwe ji hise ku xwe pêşkêşî berevkirina zargotinê bikin, ew hêz kêm dikin. His dimîne bê armanc. Ji ber wê jî tiştek jî heye, ê ku zargotin dixwaza berevke kerekê zargotinê pir jê hez bike. Amade be xwe bêşîne, Hereket, dem, energe û û û rehetiya xwe winda bike, here gunda, here meriya bivîne û xwe bêşîne wekî bicivîne. Tiştekî te nivîsî ew hindik e. Tu dinêrî destanên me êpîkê ku demeke dirêj ji wan re lazim e tu binivîsî, çîrokên mezin ji van vê ev meydanana vala mane hê hê dest Bi giranî negihîştiye. Çend anekdot dinivîsin, ê pêkenîn dinivîsin, ê gotinê pêşiya ew tiştine baş in. Lê dibêje ji ji livlivka negihîşt me girgirka. Ê hê hê eva gelek tişt evana ê mezin winda dibin. Ez axaftina xwe pêşin ku min wisa derket ku kela xwe me me rijand ser ser rewşa îro ku zargotina me hê têrê nake destek di du deh Hindik e, bi her bajarî, her herêmî divê înstîtûsyon hebin, înstîtût hebin, rewşenbîr bi zanetî, evîndar hebin. Rewşenbîrê me pir in lê ê ku ê ku grafêt girê didin, xwe nagirin herin gunda, malên ku çira hê çira jî ne çira ye û jiyana wana jî ne ê jiyana bajarî ye, xwe rokê dudu, sê wê derê gîro bikin. û van tiştana binivîsin. Ez naka xatirê xwe ji we dixwazim bi şertê ku ez ê dîsa zûtirekê we bivînim û axaftina xwe ez ê we re berdewam bikim. Dema xatirê we em teze em ê bigihîjin qonaxa pêşin. Xatirê we.